Hisên Omer şîrovekarê siyasî ji Belcîka ji bajarê Bruksel li gel min e. Kek Hisên bi xêr hatî. Doh Lavrov gelek sûc avêtine stûyê rêveberiya xweser. Min niha jî got dibêje xwe teslîmî Amerîka kirine. Dixwazin Amerîka dixwaze dewleteke biçûk ji wan re ava bike. Rûsya hewl da ku Kurdan û Şamê li hev bîne, Amerîka nehişt. Wê Amerîka ji nişkê ve ji Sûriyê derkeve Kurd bi tenê dimînin. Tu vê yekê çawa dibînî? Êvar baş ji te û temaşevanên hêja. Ez bawer dikim Lavlov, Lavrov ev ne cara yekî ye vê tiştê dibêje. Lavrov wek kesayetîkî tê naskirin min demekî ser nivîsî jî wek dijminatiya Kurda dike. Ne tenê Rojavayê Kurdistanê tevayî Kurda wek hestekî cem heye ez bawer im naxwaze ji ber ku daxuyaniya Lavrov tenê her tim daxuyaniyê wî li hember Kurdan e di asta Rûsya tevayî de. Yanî eger em vegerin daxuyaniyê heta Pûtîn yê serokê Rûsya daxuyaniyê wî cuda ne. Dibêje bê Kurd çareserî di Sûrî de çênabe, Kurd xwediyê maf in, Gerek mafê Kurda werê dayîn lê Lavrov her tim Kurda wek dijmin didê xuyakirin. Ev jî tiştin kesayetî ne di nêrîna min de bi wî ve girêdayîne bi taybet. Ji ber ku Kurd mafê xwe diparêzin. Kurd di Rojava de ji bo parastina mafê xwe şer jî kirin. Ji bo parastina xwe, parastina heyîna xwe, destê xwe. Eger, eger ez vê dibêjim û eşkere ye jî, ez bawer dikim hûn jî vê tiştê dizanin, temaşe jî dizanin. Eger 2015 de ku Rûsya ji dêla Amerîka destek daba berxwedanvanên di hundir Kobanê de û şerê li hember DAIŞ'ê wextê şer dihatî kirin, ez bawer dikim niho Rûsya mutefîkê serek bîn Yê Xweseriya Demokratîk ew ji dêla Amerîka wê baragehê wê li her deverê herêmê heban. Lê mixabin Rûsya tenê hingî guhdar dikir, tenê difikirî wê çawa rejîma Beşar el Esed biparêzê, wê çawa karibê Beşar el Esed bihêlê ser kursî, xema Rûsya ne milet e. Yanî ne miletê Kurd û tenê miletê Ereb jî xema Rûsya ne ew e. Ji bo yekê her tim Em dibînin dem dem nade wextê tiştin xurt dibin yan jî daxuyanînên Emrîkî têne danîn dibêjin em ji herêmê naderkevin, ti niyetiya me nîne em ji vê herêmê derkevin, em li vê herêmê ne heta ku çareseriya siyasî çêbê. Ji xwe ev daxuyaniya balkêş belkî carê kêm e Emrîkî vê dibêjin. Berê niho digotin her tim em li vê herêmê ne ji bo dijîtiya DAIŞ. Lê vê carê jî got dijîtiya DAIŞ Berpirsyarê ya Sûrî di Şerq Lawsat re Cela Cerîda Şerq Lawsat re ev hevpeymîn da xuyakirin û Kak Husên, baş e meselen ema Amerî Lavrov min li hevpeyvîna wî gudarî kir. Lavrov dibêje divê Kurd ibretê ji Efganistanê bistînin. Yani me dît piştî ew bêhtirî 20 salî çawa Amerîka ji Efxanistanê derket û çama çawa hevalbendên xwe li Efxanistanê bi tenê hiştin û te dî xelkê xwe bi teyarê ve daleqandin yanî. Yani Kurd vê didin ber çavê xwe ku rojekê ji rojan Amerîka ji Sûriyê derkeve wê demê Kurd wê çi bikin? Ez bawer dikim hewa guhdarî Îlham Ehmed jî kir. Îlham Ehmed dibêje, dibêje em bêhtir piştgiriya me ji miletê me ye, piştgiriya me ji me ye, em dizanin wê Amerîka rojkî derkeve. Yanî gotina wê bi wî rengî mirov dikarê fêm bike û ez bawer dikim Xweseriya Demokratîk her tim vê didê xuyakirin rayedarê wê jî. Û ez Tedbîrên xwestandine kak Hesên. Tedbîrên xwestandine. Belê. Tedbîr standiye rêveberiya xweser. Eger Amerîka derkeve. Quwetek heye, quwetek heye, quwetek ser erdê zêdetirî 100,000 çekdarê Xweseriya Demokratîk hene, sîlah bi destê wa de, berxwe didin, herêmê bi rê ve dibin, Amerîka tenê arîkarî wa ye di aliyê şerê DAIŞ'ê de. Wek hûn jî dizanin Berîn ho çend êrîşên Tirkan li ser herêmê çêbîne tu cara heta îro jî êrîşên hewaî çêdibin yê yê drona çêdibin tu cara jî Amerîka li hember vê meselê nesekiniye. Yanî Amerîka her tim bi bi Hesedê re yan jî bi Xweseriya Demokratîk re tenê xeteka wê heye, xetekî li hember DAIŞ'ê şerkirin, neketina Tirka yan jî êrîş neêrîşkirina Tirka di vê demê de belkî wek hûn zanin di sê cara êrîşê axa Rojava du cara hate kirin, hinek parçan ji wê kirin destê xwe de. Ew jî. Bi arîkariya hinek hêzin destpêkê de Lavrov xwe arîkarî bi Tirka re dikir ya dî jî ewî rê dida Tirka yanî Efrîn da Tirka ji bo ku deverin dî Beşar el Esed çemberekî pir mezin debî Şam hemî çemberekî pir mezin debî ji bo jê derkevî ya dî jî Emrîkî jî arîkar yanî ez dixwazim bêjim min xweseriya demokratîk yan jî milet miletên ku dawa mafê xwe ku ser axa xwe ne ku dixwazin xwe biparêzin bi rastî zarfên zarfên navnetewî gelkî giring in ji bo parastina wan mileta. Tu milet nikarê bi serê xwe li hember hêzekî wekî ya Rûsya, wekî ya Îranê, wekî ya Tirka bisekine. Eger Amerîka vekişa çiqa tedbîrê û xweseriya demokratîk hebin yan jî eger Rûsa rê da Tirka çiqa xwe tedbîr jî hebin wê hinkî zehmetî hebin. Sedê sed ev kesên ku no sîlah destê wan de wê li xwe ber xwe bidin, wê bixwazin axa xwe biparêzin lê dîsa jî wê zehmetî hebin. Lê kişandina Amerîka jî nebû lê bi rehetiyê wek em dizanin. Berjewendiyên Amerîka demdirêj di herêmê de hene, bi taybet jî piştî sekinandina meselê danûstandinên vekişandina Iraqê ez bawer dikim gelek tişt li herêmê de wê werin guhertin. Yanî berî çend Baş e. Werim ser meselaya pêwendiyê di navbera Rêveberiya Xweser û Şamê de. Çi bû sebeb ku ew ew diyaloga ku demekê dest pê kir neçe serî? Na na diyalog heta niho jî berdewam e. Ez Gor gor agahiyê min diyalog nehatiye qutkirin. Lê belê rejîma Sûrî, rejîma Beşar el Esed ber tişkî nayê. Yanî dibêjê divê em vegerin berî 2011ê. Ez bawer dikim ne Xweseriya Demokratîk, ne Kurd û ne Erebên, piraniya Ereba jî vê tiştê qebûl dikin. Dîsa wê bimînê ev danûstandin wê bimînê berdewamkirin. Lê Lavrov xwe sebebekî gelkî giring e. Eger rejîm ku ber tişt nanewê, eger Lavrov bixwazê, eger Rûsya bixwazê, dikarê zextekî mezin li vê rejîmê bike, siba ew xweseriya demokratîk bikin encam na. Kurd zêde tişkî ew naxwazin, Kurd zimanê xwe dixwazin îdara mantîqî xwe bikin, ne dixwazin Sûrî parçe bikin, ne dixwazin Iraqê parçe bikin. Ew ew danûstandinên cidî di navbera Şamê û û Rêveberiya Xweser de Amerîka nehişt, Amerîka astengî derxistin. Rûsya demekê dizanî projeyeke wê jî hebû. Xwest Kurd û Şam nêzikê hev bibin. Amerîka astengî çêkir. Berî ku Rûsya bibe xwediyê heyînekî fermî eskerî di hundir Sûrî de bi rengekî xurtayî wek niho hingî projeyekî Rûsî hebû. Bi rastî Rûsî dixwest, Rûsya dixwest çareserîkî siyasî çêbê. Rûsya ji ber dewletekî pirnetew e, dît ku heyîna Kurda giringiya wê heye ji bo yekê gerek Kurd bikin mafê xwe. Lê piştî cih girt di herêmê de, piştî Beşar el Esed piştgiriya Beşar el Esed girt û piştî jî ku bi Erdogan re kete têkiliyê, piştî 2016ê kete têkiliyên gelkî xurt aliyê ekonomî de, aliyê diplomasî de, di her alî de bi Tirka re kete têkilînê pir xurt, têkilînên heta niho berdewam bikin û wek xuya dikê wê demê pêş de jî hinkî berdewam bikin heta AKP ser hikûmet Tirka de. Ji bo wê yekê Rûsya ji proja xwe jî vegera. Ew destûra ku avêtî nêv milet de yanî nêqa ser hatî kirin paş de kişandê dî xwedî lê nederket. Ew sûcê wa ye ne sûcê Amerîka ye. Amerîka gor agahiyê min, têkiliyê min bi rayedarên Xweseriya Demokratîk re hene ez vê naveşêrim. Lê li gor agahiyê min heta niho Amerîka tu cara ji wa re negotiye neçin. Yan jî bi rejîmê re nerûnin. Û Xweseriya Demokratîk jî wextê rejîm li ber rûniştinê tê tu cara izin ji Amerîka nexwestiye. Ji ber Amerîka bi xwe dibêjî ez hevalbendê we yê li hember terorê me, li hember DAIŞ'ê me. Îşê min meselê dî tune ye. Ji bo yekî Xweseriya Demokratîk jî ji heqê wî ye, ji mafê wî ye û Amerîkî vê fêm dikin ku li çareserîkî bigerê. Çareserî bê rejîmê çênabe Sûrî de. Em vê dizanin. Yanî niha Etîlaf jî heya nizanim destûrî û ya li jina tefawutê hemî jî bi rejîmê re di danûstandina de ne. Çima ya Xweseriya Demokratîk tişkî welê beloq e. Xelk hember sekinin. Ev jî tiştkî ne rast e bi rastî. Berdewamkirina va danûstandina belkî çareserîkî ji bo Sûrî bijî. Belkî Hinek mafên ku niho Kurda destê xwe yê xistîn belkî ew maf werin parastin û ev jî. Tişkî gelkî giring e di vê demê de rast. Gelekî spas Husên Omer, şîrovekarê siyasî ji Belcîka ji bajarê Bruksel. Xweş.